لباجارên Hesekê, Qamişlo û Reqayê bi şahiyên mezin agirê Newrozê hate vêxistin. Endamên saziyên sivîl û leşkerî, ciwan û rêxistinên jinan beşdarî şahiyan bûn. Beşdaran berxwedana gelên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê silav kirin û gotin Newroz bû sersala hevgirtina gelan, em ê Newroza îsal bi serkeftinê tacîdar bikin. Kurdum serbilim, gidip verim vakişerim, kırsamın ağzı